سەرۆک مەسعود بارزانی ڕۆژا یەکشەمێ 16 سباتا 2020 لە سەلاحەدین پێشوازی لە شاندەکە کۆنگرێس ئەمریکی کرد. شاندا کۆنگرێس ئەمریکی ji serokê şandê sînatör James Inhofe endamê Encûmena Pîran ya Amerîka û berpirsê lijneya hêzên çekdar yên Amerîka û sînatör John Boozman û sînatör Marion Michael Rowns û sînatör Kevin Cramer, endamên Encûmena Pîran û Trent Kelly û Timothy Walberg, endamên Encûmena Nûênerên Amerîka pêk dihat. Di vê dîdarê de Koma Stûtiyûler Balyozê Amerîka li Iraqê têde amade bû, bardoxa siyasî û dawên pêşhateyên Iraq û navçeyê hatin gêngeşekirin û şanda mêvan armanca seredana xwe bo Iraq û Herêma Kurdistanê daxuyanî û tekezî li dostanî û pêwîstiya bihêzkirina peywendiyê navbera gelê Amerîka û gelê Kurdistanê de kirin. Di wê dîdarê de Serok Barzanî supasiya gel û hikûmet û artêşa Amerîkayê kir ku li şerê dijî terorîstên Daişê piştevaniya gelê Kurdistanê bûn. Herwiha Serok Barzanî rêzgirtina xwe ji dostaniya di navbera her du gelên Kurdistan û Amerîkayê daxuyanî û ragihan ku di şerê li dijî terorê de hevkarî û dostaniya di navbera Herêma Kurdistan û Amerîka de gihiştiye asta herî bilind. Di beşekî din ji wê hevdîtinê nerîn derbarê dubare vegerandina siqamgiriyê bo Iraqê û metirsiya terorê li ser asayişê lê cîhanê bi hev hatin guhertin.